navê Xwedêyê mezin û dilovan. Zor zor spas bo vê pêşwaziya germ. Rojeka zor a xweş e di jiyana min de ku îro li Cizîrê beşdar bîn di kongreya çarem derbareyî Melayê Cizîrî ku bo me qutbekê zorê mezin e. Spasiya cenabê Wezîrê Navxwe, Waliyê Şernex, heme dam û dezgayê dewletê li wîlayeta Şernex. Spas bo parlamenterê berêz, spas bo cemawerê deverê bo vê pêşwaziya germ û spasiya we hemiya dikim. Melayê Cizîrî stêreka geş e û çi cara ava nabît. Serqaflê aşiqê rêka heq e. Şehrê Cizîrî çi cara kevin nabin. Heme carê mirov dê we texmîn ket ku taze tê gul bê şehrê dibît. Çend kûrî tu biçiye di nav şehrê Cizîrî de hin dê zêdetir li Cizîrî nêzîk bî û dê muceb bî bi Cizîrî. Li Tekiya Barzan li hizûra Mewlana Şêx Ehmedê Barzanî daîmen şehrê Cizîrî dihatine xwendin û bo me derkeft ku çi nêzîkiyeka ruhî ya heye di beyna wan de. Çunkî rêka heq û heqîqetê yek e her wekû Cizîrîst fermûtin di esl de hemî av e çi av û çi cem e. Li dûv wan lêkulerê ku me derê xistî diyar e Cizîrî di sala 1570 de hatiye ser dinyayê û di sala 1640 de çûye ber rehma Xwedê yanî 70 sala cî ye. Ema 70 salê di pir xêr û bereket, 70 salê di pir merîfet û zanîn. Di şerê Cizîrî de diyar e ku zorê şareza bûye û musellet bûye li ser zimanê kurdî, tirkî, erebî, farisî. Diyar e zorî şê geriyayî bo ilm û zanînê li wan cihê ku bo me derkevtê serdana lê kirê Amêdiyê bibe. Li hizûra van hemê zanaya û bispora û vekolera û akademîsta zehmet e bo min ez biçime nav tefasîlê Cizîrî çunkî hûn baştir dizanin. Bes pey ew lê boçûna mutewazi'a xwe min divê ez çend sirinceka bêjim derbarey Melayê Cizîrî. Di warê tesewufê de Di meqamekê here here bilind de bûye Cizîrî. Geşbûye merteba fena fîllah. We li ser wehdaniyeta Xwedê bi zimanekê zelal bo me dertêxît û difermût, Wehdetê mutleq mela nûr e di qelban cela. Zûra di vê meselê ehlê dilan şubhe ma. Û ezemeta Melayê Cizîrî derdikevî di van çend beyta de. Sirrê wehdet ji ezel girtiye heta bi ebed wahidek ferd e bi zatî xwe wî nînin çi eded yeke derya tu bizan qenc çi mewcû çi hubab di esil de hemî av e çi av û çi cemed. Mena vê zor a mezin e. Bes Melayê Cizîrî dikarî vê tebîrê bike, ez bar nakim dubare bîte me, kes bikarîtin vê tebîrê bibêje. Di warê felsefê de şoreşwarê meydana felsefê bûye. Bi du rêza baştirîn tebîr li jiyana beşerê dike û dibêjî tê bine û mahê ne û destê qezayê hey hey ne li zer'ê felekê belkî li umrê me ye das. Kî dê karî vê tebîrê bike li Melayê Cizîrî zêdetir? Di warê waqiyetê de, waqibîniyê, dîsan di van çend beyta de Mela bo me derdikevît ku zorê waqibîn bûye û zorê zana bûye. Kes bi dada me nepirsît. Gile û dad çiket. Te nebît dad risek bêhûde firyad çiket. Her gil û seng divît zêr bi tedbîrê hekîm, qabiliyet ku nebît hikmetê ustad çiket. Kan bi gewher çi biket gewher eger pak nebît. Tu besîret te nebît sîretê ecdad çiket. Dîsa ev e bo me dertêxîtin ku Mela çendê zana û çendê mezin bûye. Hindî bêjin derbarê Melayê Cizîrî kêm e û em nikarîn wesfa wî bikin, heqê wî bideynê. Bes cihê destxweşiyê ye û Zankoya Şernex ev kongre ye. Goya nerîtek salane dest pê dikin, ev e cihê destxweşiyê ye û em pîrozbayê lê dikin. Bes Mela bi xwe wesfa xwe dike. Ku dibêjî tê bi dil ateş ji ceger guryan im lew perîşan û pirêşan im. Aşiqê nazik û mehbûban im tu mebîn bê ser û bê saman im. Gulbaxê Îremê Botan im şebçiraxê şevê Kurdistan im. Û di cihê xwe de ye bêjîne xaneyê mezin. Xanê rabe, bîne ve Ruhamelê Cizîrî, pê hey bike Elî Herîrî, keyfek we bide Feqiyê Teyran heta bi ebed bi miyanê heyran. Wan jî dê bêjîne Şêxê mezin Melayê Cizîrî, Dest hev nagirîn ji taleb germe di rê ser û tişt. Pişti nadeyn 2000 xencer û tîr û rim û xişt. Me serê daniye rê û bi Xwedê bestiye pişt. Xwedê keremek mezin gel we kiriye li vê deverê. Cizîrî lêre rabûye û dîrok lêre dirust bûye ve careka dî. Çunkî wekû Xwedê Teala di Quranê de fermûy, Westewet alel cûdiyî, Gemiya Nûhê lêre hate xwarin. Eva bo we û bo me hemiya cihê şanaziyeka mezin e. Dûmayê min divê îşaretê bide me ev gorîna mezin ku mentiqê de rû day prosê aştiyê. Em pir keyfxweş bin ku ev ê prosê dest pê kir. Wan bînîn vê carê prose zor bi rêk û pêkî dest pê kir, çunkî milet û parleman û hemû hêzê piştivanê dewletê ne. Lêre de ez pêwîst zanim spasiya cenabê Serokkomar Birêz Erdogan, dewleta Tirkiya, parlemanê Tirkiya û miletê Tirkiya bikim ku dergehê aştiyê vekir ku baştirîn dergeh û baştirîn xiyar e. Her wiha destxweşiyê li Birêz Ocalan dikim ku ew ji pêngavê erênî havêtin û lêre de min divê dibêjim em jî bi hemû quweta ku piştîvanê di vê prosa aştiyê ne, we çi ji me bête xwestin û ji destê me bêt em di hazirîn û înşallah prose gete encamekî zorî baş xêr û xweşiyê bînî xêr û xweşiyê bînî bo me hemiya. Weselamu aleykum. Çawa.